Hîro şerê li Zap, Avaşîn û Metîna pêş dikeve, berxwedana çêdibe ye. Di dîroka Kurdistanê de tiştekî yekem e. Cardîn di dîroka şerê cîhanê de jî tiştekî yekem e. Niha li Girê Efem ango Girê Şehîd Munzur, li Girê Cûdî, li Girê Amediyê, li wargeha Sîda tunela Şehîd Dogan berxwedanê tê meşandin ket sala sêyemîn. Ev berxwedana li giştî herêma medyaya parastî ango ji Heftanîn heya Xaxûrkê li ser erazî wek şerekî dimeşe ye û dewleta Tirkiyê dixwaze herêmekî tampon ava bike. Di eraziyê de yê bi nîvtevger ev sê sal in li herêma Zap, Metîna Avaşîn dom dike ye. Yanî ev berxwedaneke dîrokî ye. Berxwedanê de ji te ev çar herêmên me gotî jî derketine pêş e. Yani mesela ji te dikeve sala sêyem e ku ev şera dom dike. Di dîroka gelê Kurd de berxwedana herî dirêj û dîrokî a Kela Dimdimê ye. Li Kela Dimdimê wisa sala ku tiştek ajotiye û yek jî wisa şer ne daîmî ye, dem bi dem şer çêdibe. Û a dî jî çekên hîro wa çavê tune bû. Yanî ji bona wê em dibên ev tiştê niha hîro diqewime berxwedanê dibe di dîroka gelê Kurd de yekem e, berê nebûye. Bi esasî modern ê teknolojiya bilind desta hey û wisa tê rawestandine li hemberî wê berxwedanek dibe. Yanî va ne tiştekî ji rêzê ye. Niha em nikarin va berxwedanê bi raya giştî cîhanê re ragihînin. Heta em ê Kurdistanê giştî jî nikarin ragihîne. Yanî rast e belkî çapameniya azad hewldaneke xwe heye. Em wa keda wan re, hewldanên wan re rêzdarê raber dikin. Hewldanê wan pir girîng e. Ema mixabin me bi raya giştî cîhanê re nekirî mala. Du aliyê xwe hene. Çi ye? Yek yanî bi va rêbazî şer, doktorîna şer e tê meşandin û wisa sê sal in çawa ev berxwedana dimeşe ye, çawa artêşê NATO'yê duyem hatiye rawestandine. Ev halê xwe yê herî balkêş e. Ê duyem jî li vi derê çekên qedexe tê bikaranîn. Çekê kîmyasal tê bikaranîne, çekê taktîk nukleer tê bikaranîne, her curey çek li vir tê bikaranîne. Mêzeke niha mesela mirov rojane tekmîlê va derna gudar kê, yanî wext nîne min kanik bixwenda jî. Tekmîlê mesela girê FM ê Şehîd Munzur mirov binêre, eynî roje herî kêm bi neh deh şêwazan êriş li ser wî girî heye. Yanî daîmî toz û dûman û daîmî bombardiman e. Pekê niha gelê me, însanê me li Ewropa, li Kurdistan yanî heman tiştî hîs dikin ku niha hazir dike. Halbûkî şerê herî mezin li eyaleta Şehîd Delîl, Rojavayî Zap, li Rojhilatî Zap berdewam e. Va şera dîrokê de kêm hatiye dîtine. Yani mesela mirov dinêre li ser yek kirî di heman roje de kîmyasal gaz berdide. Taktîk nukleer bi kar tîne. Li haliyê dîn dîroka şer de pelekî nû vekir. Ne vedike, vekiriye. Ama vaya niha me hîn bi her kesî fêmkirin nedaye. Bêguman li kêlekê va taktîk rêbazê ruhê Apocî fedayî. Ev gerîlayê Azadiya Kurdistan. Keç û xortê Kurd destanê li wir çêdikin, egîtiyê raber dikin, ji xwe mijara romanan e. Yanî wisa mirov nikane hema bi çend hevokan bînê ziman. Ev berxwedanê li wir tê kirin. Yanî him şerekî îrade ye bi afrênêriyak mezin, kûrkirin û pêşxistina hunera şer e. Vana herduk jî tê de hene. Yanî vaya ne wisa be zaten nikane çar rojan berxwe bide. Herêma Medya Parasî li Bakurê Kurdistan îradeyê raber kirî, fedekarî pêş dixe, cesaretî raber kirî, jêhatbûnê heyî nekeftina wî raber dike. Yanî ev qasa çek tê bikarhanîne, çekên qedexe tê bikarhanîne, çekê her cureyî tê bikarhanîne. Bi dehhezaran leşker tînine, sîxuran tînine, çetayan tînine, her kesî dixine vî şerê lê nikanin biçin encamê. Dem dem teqînê pir mezin û bi jehr çêdike yanî ew jî wekî taktîk nukleer e. Li hemberî vê hevalê me berxwe didine. Mesela tunêla Gundê Sîdahê ew li wir bi tenî xwe wî şerî dimeşînê ye û wir wek dîrokek hatê avakirine. Yanî aqîbetê we hevalan çi dibe bira vê wana egîtiya xwe îspat kir. Destana Kela Dimdimê derbas kirin. Û li hember wan niha dijmin her cureyî çek bi kar tîne. Ger ku ne ev berxwedaniya da vê dagirkeriya xwe li tevayî herêma Medya pêş bixistayê. Lê ev berxwedana niha li pêşî asteng e. Feqet car dîn jî wisa qismî li hinek dever dixwaze êrişên dagirkirinê ê nû jî pêş bixîne. Ji xwe li Metîna di şanzdî Nîsanê vir de bi şêwazekî nû wisa beş bi beş xwe araziyê de fere dike ango cihê dagirkirinê wisa pêş dixîne. Îcar dîn guman heye ku li Metîna di van rojên pêş me de êrişên xwe hinekî dîn berfereh bike, dagirkirinê Hinekî dîn li hinek deverê dîn pêş bixîne. Car dîn guman heye ku li girê bihar êrişên dagirkirine pêş bixe. Li xeta Xaxûrkê li Xinêre îhtîmalê ku êrişek wisa ê dagirkirine pêş bixîne. Va îhtîmalna hene. Feqet divê em vê bizanibin. Ger ne ev berxwedana dîrokî a sê salan dom dike ye, va nebiya dijmin dixwast êrişên dagirkirinê hîn pir berfereh pêş bixista. Ger ku li va deverên nû niha difikire bi heman şêwazî berxwedan li dar bikeve, vê ew hîn zêde bixetime ye û em bawer dikin ku 40 Metîna, 40 Girê Bihar, 40 Xinêre ve dijmin bersivê pêwîst bibîne ye, li wa derna jî berxwedanê bibe ve ev berxwedana giştî temam bike ye, wisa xetimandina dijmine di herêma medya parastî de ve hîn zêde kûr bibe, berxwedan jî ve hîn zêde bigê qonaxekî nû, qonaxekî hîn bilindtir û xurttir.